ێریشا موشکیە ئیرانی لەسەر هەولێرێ. ئەم پرسیار گۆجارەکردن بووی ڕۆژاوە ئەمریکایە وەک هەڵبەشێکی نزیکی کورد چ دکارە بۆ هەرێما کوردستانê بکە. ڕووداوێ ئەم پرسیار گەهاند کۆنگرێسê cihê yasadانîn û çavdêrîkirina siyasetên Amerîkayê. Rêzdar Barzanî û Kurd ji demeke mêj ve hevpeymanên me ne û hevpeymanên bihêz jî bûn. Ez zêde serbilindim dema li Iraqê di hêza deriyê de bûm li gel wan min xizmet kir. Divê xelkê Kurd wêyekê fan bikin ku em mil bi mil li gel wan in û zêde spasiya alîkariya wan dikin. Em li gel wan dimînin û di ji wê rejima terorîst li Tehranê watê Îran. Bi nêrîna min tişteke zêde xirab e ku Îranî êrişî ser Kurdan dikin. Vêce ewên li Iraqê dijîn an jî li her ciheke dibin. Hêzên Kurd ji bo demeke dirêj hevbeşên herî başên Amerîkayê bûn. Bêguman ew di şerê Daişê de zêde girîng bûn. Li Îran mijûlî têkdanê ye. Li seranserê cîhanê, li gel Hemas, Hizbullah û Husîyan jî li Yemenê. Ez zêde dilgiranim bi bihîstina nûçeyên êrişên Îranê yên li ser xelkê Kurd. Beşekî ji wan 2500 serbazên Amerîkî got lê Iraqê bicih bûne li Hewlêrê ne. Gobûne ermaca êrişên dronî yên grûpên cigdar ên alîgirên Tehranê. Endameke Encûmena Nûrerên Amerîkayê jî dibêje êrişa vê carê ya balîstîkî ya Îranê wiha diyar dike divê Amerîka tiştekî bike. Em piştevaniyê li hêzên xwe yên dervê welat dikin. Her wiha bi nêrîna min divê Amerîka birêketinên xwe pabend be û wek welatekî serbixwe îtirafê bi Netewaya Kurd bike. Ez dizanim rayên zêde ser vê yekê hebûn. Lê ji ber wan tiştên li wir çêbûne, bi taybetî ku Kurd zêde piştevaniya Amerîkayê kirine, divê em tiştekî bibêjin. Pêwîst e em tiştekî bibêjin. Ji ber bêdengbûna me pirsgirêk e. Yek ji wan alîkariyên Herêma Kurdistanê li mendê ye ew li gor yasaya budceya berevaniya Amerîkayê got sîstema berevaniya asmanî li Herêma Kurdistanê bicih bike. Got di 22 meha Bûrî de ji aliyê Serok Joe Biden ve imza li ser hatiye kirin. Li gor wê yasayê divê hetayekê sibata bê. Wezaretên berevaniye û derve yên Amerîkayê planeke hevbeş deynin bo dabînkirina sîstema berevaniya asmanî ji Herêma Kurdistan û Iraqê re. û not rojan piştî amadekirina wê planê dest bê cîbcîkirina wê bêkirin.